Di serî de em jî rojbûna Rêbertî, rojbûna Rêberê Mirovahiyê, rojbûna Rêberê Aşîtî û Wekheviyê Rêber Apo em pîroz dikin. Vê rojbûnê di rastî dema em behsa çarê Nîsanê dikin ji xwe çarê Nîsanê di guhê her jinekê de, zarokekî de, ciwanekî de, di guhê her kesî de rojekî taybet, rojekî girîng, rojekî em bêjin wekî nûkirin ne tenê ji bona jinan, ji bo tevahî gelan, ji bona em bêjin rojekî ku nih ji dayikbûna gelê Kurd, jinên Kurd, zarokên Kurd ji ber ku rojbûna serokatî vekirîbûneke ne tenê em bêjin ji bo gelê Kurd lê belê ji bona giştî Rojhilata Navîn. Ev vebûn jî em dikarin bêjin bi hatina serokatî, bi hatina Rêbertî di çarê Nîsanê de ev mizgîniyek bû. Mizgîniyekî ji ezman de ji bona gelê Kurd hate diyarkirin. Ev mizgînî ku bi Rêber Apo hîn bêhtir em bêjin ji bona jiyanekî wekhev, ji bona jiyanekî demokras, ji bona jiyanekî em bêjin ku edalet tê de hebe, ji bona ku em bêjin hîn bêhtir civakekî bi demokrasiyê bê avakirin, Ji bona ku gelekî xwedî nasname bi nasnameya xwe jiyan bike, ji bona civakekî ku her tim êrîş em bêjin li ser nasnameyê, li ser erdnîgariyê, li ser destkeftiyên wan dihate kirin, ev hîn bêhtir civakekî tekoşer, civakekî berxwedêr, civakekî xwedî nasname ava kirin. Ev em dikarin bêjin di giştî de bi çarê Nîsanê hate avakirin. Ji bona wê jî dema em dibêjin çarê Nîsanê bi wate ye, rastî jî çarê Nîsanê bi wateya xwe ye ku tevahî em bêjin civakê di nava xwe de vedihewîne û nûkirinekî nû ji bo me jinan, ji bona ciwanan, ji bona zarokan dide avakirin. Ji ber vê jî em dikarin bêjin rastî di vê salê de, sala 2024 an de, Rêber Apo di nava em bêjin berxwedana dîrokî ya Îmralî de ji qadên şoreşa jin bi navê her jinekê, bi navê her em bêjin ciwanekê ku dilê wan ji bona çarê Nîsanê lê dikeve, dilê wan ji bona vê rojê taybet lê dikeve, roja rojbûna Rêberê me ye, ji qadên şoreşê em silav û hezkirinên xwe ji berxwedana dîrokî ya Îmralî rê dikin û em dibêjin rojbûna te pîroz be Rêberê min. Ev rastî jî di heştê Adara 2024 an de her wiha di Newrozê de jî peyama me di derecayekê de ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî bû. Peyama me yê çarê Nîsanê jî ev e ji ber ku me bi rihê em karin bêjin heştê Adarê de me dest pê kir. Mesajê me heştê Adarê, slogana me heştê Adarê ya Newrozê ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî be. Wê ti slogan, em bêjin ti mesaj ji qadên şoreşê wekî rêxistina jin di dereca yekê de ji bilî serokatî, ji bilî azadiya fîzîkî ya Rêbertî wê dernekeve pêş. Ji bona wê jî em ê her tekoşîna xwe, berxwedana xwe, xebatê xwe, rêxistinbûyîna xwe hîn bêhtir ava bikin, mezin bikin, bilind bikin ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî. Ji ber ku her ku ev sîstem, sîstema em bêjin konfederal, sîstema em bêjin netewa demokratîk ya ku bi pêşengtiya jinan tê avakirin di vê sedsala 21an de bi fikir û felsefeya Rêber Apo ye ku tevahî gelên herêmê bi aşîtî, bi wekhevî, bi em bêjin edalet bi hev re jiyan dikin, xebatê xwe didin meşandin û sîstemekî nimûne ji bo giştî cîhanê sîstema netewa demokratîk li vir tê avakirin, ji bona wê jî sîstema ku Rêber Apo gotiye em dibînin hîn bêhtir tecrîd li ser Rêber Apo giran dibe. Ji bona wê jî her ku ev sîstem diha berfirehtir dibe, her ku ev sîstem sîstema em bêjin tevahî gelên herêmê bi hev re bi aşîtî, bi aramî, bi wekhevî bi hev re jiyan dikin, Di vê sedsalê de em bêjin hîn bêhtir bi pêşengtiya jin û ciwanan ku em bêjin ji bona civakekî demokras û wekhev ji bona îradeya jinekî azad dixebitin, em dibînin her ku ev sîstem dibe nimûne, her ku em dibînin tecrîda giran li ser Rêber Apo dijwartir dibe. Ji bona wê jî ev em bêjin zêdetirî 25 sala ye. Tecrîdekî giran li ser Rêberê Mirovahiyê dane destpêkirin. Di nava vê tecrîdê de jî em bêjin di rojbûna serokatî de, em bêjin di gelek cejnên em bêjin netewî de, di rojên me yî taybet de nahêlin ku hevdîtin bi Rêber Apo re çêbibe. Nahêlin ku malbat bibînin, nahêlin ku parêzer bibînin. Ev em dikarin bêjin sûcekî mirovahiyê didin meşandin li ser nasnama gelê Kurd, li ser em bêjin dîroka gelê Kurd. Ji ber ku ti qanûnekî navnetewî, ti qanûnekî mirovahî, ti qanûnekî ku em bêjin ji bona ku cezayekî bi vî rengî li ser Rêber Apo bidin meşandin tune ye. Ji bona wê jî ev ceza ku ew bi xwe ava dikin bi em dikarin bêjin bi sîstemên desthilatdar re, bi sîstemên dagirker, bi sîstemên em bêjin faşîzm re hîn bêhtir ji bo ku tecrîdê giran bikin sîstemekî nû ava dikin û ev sîstem jî di ti qanûnên navnetewî û em bêjin mirovahiyê de tune ye. Ji bona wê jî bi hezaran em dikarin bêjin milet, ciwan, jin, zarok li qadên Newrozê mesaca yekemîn her kesî digotin bê serok jiyan nabe. Mesajên ku hatin dayîn ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî bû. Bi milyona milet em dikarin bêjin ji Bakur Rojhilatê Sûrî, Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan, Rojhilatî Kurdistan, qadên Ewropa, tevahî gelên azadîxwaz, dostên gelê Kurd, em bêjin rewşenbîr, nivîskar, sosyalîst, berlemanterên ku dilê wan ji bona felsefeya netewa demokratîk lê dide, her kes em bêjin li qada bûn ji bo ku mizgîniyekî ji cem Rêber Apo bê ku hevdîtin bi Rêbertî re bê çêkirin, lê belê nahêlin ku hevdîtin çêbibe. Siyaseta wan ew e ku rastî jî nahêlin ne di em bêjin di cejnê navnetewî de, ne ku di rojbûna Rêbertî de, ne ku di em bêjin di rojên normal de hevdîtin çêbibin. Ev dixwazin îradeya gel bişkînin hîn bêhtir, gelên ku li ser felsefa netewa demokratîk hatiye perwerdekirin. Gelê ku aşiqê azadiyê, gelê ku bi nasname û hebûn û em bêjin azadiya xwe kar dike, xebatê dide meşandin û ji bona azadiya gelan tev em bêjin tev digere, ji bona wê jî nahêlin ku em bêjin ev sîstem hîn bêhtir mezin bibe. Lewma jî ji ber ku li her derê êrîş dikin, nahêlin ev sîstem bê avakirin. Nikarin vê em bêjin vê sîstemê dawî lê bînin, lê belê di alîkî din de tecrîdê li ser Rêbertî giran dikin. Ji bona wê jî ev zêdetirî du sala ye ku nahêlin hevdîtin bi Rêber Apo re bê çêkirin. Di vê çarê Nîsanê de car din em dibêjin ji qadên şoreşa jin em ê her tim li qada bin. Em ê ranewestin heta ku em Rêber Apo azadiya fîzîkî bi dest nexin. Ji bona wê jî mesajê me Ji bona Rêber Apo ti azadiyê em nabînin heta ku Rêber Apo fîzîkî azad nebe. Ji ber ku bi Rêber Apo re em dikarin bêjin jiyana konfederal, jiyana komînal, jiyana em bêjin xwezayî, jiyanekî ku rastî jî ji bo jiyankirinê ku em ji niv re wekî çawa ku di çarê Nîsanê de ji nû ve dayikbûna gelê Kurd hate çêkirin, di çarê Nîsanê de taybet û bi azadiya fîzîkî ya Rêbertî em ê jiyana xwezayî, Jiyana ku dibe ku em jiyan bikin, em ê bi hev re jiyan bikin. Bê Rêbertî em ê jiyanekî azad, jiyanekî demokrat, jiyanekî wekhev em ê nikaribin jiyan bikin. Ji ber ku yê ku ronkayî da ser tarîtiya jin tê de bû, yê ku ronkayî da ser tarîtiya ku nasnameyên em bêjin azadîxwaz ku bi salan ji dîrokê heta roja îro têkoşîn dikirin û her tim li ser wan dihate girtin, yê ku ronî kir Rêber Apo bû. Ji bona wê jî ev wê bi Rêber Apo de, bi Rêber Apo re wê ev hîn bêhtir em bêjin jiyanekî rast, jiyanekî demokras wekhev em ê bi hev re jiyan bikin. Lewma jî em dibêjin ji bo bêdengiya tevahî cîhanê li beramberî vê kompla navnetewî, li beramberî bêdengiya em bêjin ku nahêlin ti agahî ji Rêber Apo ji bona gelên azadîxwaz, ji bona em bêjin aşiqên Rêber Apo, Bê dayîn em vê bêdengiyê şermezar dikin û em rexne dikin rastî jî ku ev bêdengî sûcekî mezin e li beramberî nasname, li beramberî azadiya gelan didin meşandin. Ji bona wê jî îro ne tenê gelê Kurd ji bo wan çarê Nîsanê bi wate ye û wekî rojbûna xwe dibînin lê belê gelên ku baweriya xwe bi vê fikir û felsefeyê anîne mîna. Mîna gelê Ereb, Turkmen, em bêjin Ermen, Êzîdî, tevahî pêkhateyên li Bakur Rojhilatê Sûrî em bi hev re vê rojê pêşwazî dikin. Bi berxwedan û kelecana em bêjin Newrozê û heştê Adarê em çarê Nîsanê di bin slogana Ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî wekî Kongra Star çarê Nîsanê li Bakur Rojhilatê Sûrî de di pêşengtiya Kongra Star de tê destpêkirin. Ji ber ku ev ji bo me rojekî taybet rastî û em wekî jin, wekî rêxistina jin taybet em pêşengtiya xebatên em bêjin ji bona rojbûna Rêbertî dikin. Di encamê de em bêjin wê li taxan, li gundan, li bajaran û di asta kantonan de wê semîner li ser rastiya Rêbertî û kompla giran ya li ser Rêber Apo bê dayîn. Her wiha wê civînên girseyî ji gel re wê bê çêkirin, sinevîzyon wê bê temaşekirin. Li alîkî din de jî em dikarin bêjin dayikên ku li cem serokatî man, dayikên ku bi Rêbertî re hevdîtin çêkirine, bi wan dayikan re wê şevbihêrkên şevbihêrkên li ser vê rojê taybet dema ku Rêbertî dîtin hestê wan çi bû, Rêbertî çawa wan pêşwazî kir, nameyên Rêbertî ji bona dayikan, ji bona jinan çi bû, wê ev wekî şevbihêrk bi nimûne û em bêjin stran û helbestên ku li ser çarê Nîsanê wê bê organîzekirin. Her wiha wê di ji ber ku Rêber Apo çarê Nîsanê dibêje yanî dibe ku li her derê heger hûn vê rojbûnê dixwazin pîroz bikin li her derê hûn dar deynin. Bi vê wateyê ev jî rastî jî tiştekî pîroz e ku Rêber Apo bi vî rengî dibêje. Xebatê me kampanya ekolojîk hatibû destpêkirin ji bona çarê Nîsanê. Ev xebat berdewam e ji bona malbatan. Ji bona malbatên em bêjin hewşê wan hene, dar tên dayîn di vê rojbûnê de, rojbûna Rêbertî de em dara deytinin. Di her bexçeyekî de, di her em bêjin dibistanekê, di her navendekê de, di her gund û taxekê de, li her ciyê bi armanca ku em jîngeha xwe xweş bikin, em ekolojiyekî paqij ava bikin, em civakekî ekolojî xwezayî rast ava bikin, taybet bi bi hezkirina Rêber Apo bi bi wateya çarê Nîsanê em van daran li tevahî gund û bajaran deytine. Her wiha di çarê Nîsanê de li tevahî bajaran pîrozbahiyên mezin tevahî em bêjin gel tevlî van pîrozbahiya dibe û bi qasî temenê Rêbertî kevok kevokên aşîtiyên tê firandin. Bernamakî em dikarin bêjin têr û tijî me wekî rêxistina jin danî pêşiya xwe. Ji bona vê rojê taybet û mesajê me wê her tim ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî be. Em ê asta tekoşîna xwe xurt bikin, asta berxwedana xwe hîn bêhtir xurt bikin, asta avakirina sîstema konfederal, sîstema netewa demokratîk, sîstema ku jin pêşengtiya wê dikin, em ê bi vê felsefê hîn bêhtir ava bikin, xurt bikin û em ê ji cîhanê re bikin nimûne ku ev rêberê, ev sîstem rêberê wê Rêber Apo ye. Ku ji bona aşîtiyê, ji bona wekhevî û ji bona demokrasiyê vê vê berxwedana dîrokî didin meşandin. Bi vê yekê em ê karibin tevahî komplên ku li ser Rêber Apo, li ser nasnama gelê Kurd û gelên azadîxwaz em ê dawî lê bînin.